Wekû girêdan bi xak, hebûn, niştîman û darên zeytûnan ve, kerwanên vegera malbatên Kurd yên li Helebê û kampên Şehbayê bo herêma Efrînê berdewam dike ku ji dema pêl dest pê kiriye û ta duh bi şevê bi sedan malbat vegeriyane. Di vê derbarê de endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdurahman Apo taybet ji ARKê re da zanîn ku pêla vegerê berdewam dike, ta niha zêdetirî 250 malbatî vegeriyane ser mal û milkên xwe. Apo bal kişand ser wê yekê ku cihê rêzê û serbilindiyê ye ku derbiderên Efrînê yên li Şehbayê bi meşê vedigerin warên xwe, tevî ku PYD rêgiriyê û astangiyê dike û derdora kampan mayîn çandine lê dîsa derbider biryara vegerê didin û vedigerin û di rêyên qaçax re bi dehê kîlometran kelem û astangiyan derbas dikin. Navborî tekez kir ku erk e li ser her kesekî vegere warê xwe û li hember guhartina demografî raweste. Ji aliyê xwe ve Doktor Ezet Sîdo di çarçoveya beşdariya xwe di bultena ARKê de got, Tevî malbata wan sê şehîd dane lê dîsa dest ji ax û gundê xwe bernedane û şêniyên gundê wan li gundê xwe mane û xwedî li mal û milkên xwe derketine û divê her der bi derek vegere ser mal û milkên xwe. Beriya çend rojan Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Salêm El Muslêt bi seredanekê çû Efrîna Rojavayê Kurdistanê û ji Kurdan re tekez kiribû ku ew ê kar li ser vegerandina mafan û mal û milkan bo her kesekî sitemkarî lê hatiye kirin, bike. Navborî di seredana xwe de berê xwe dabû gundê Gewrika û hin gundên din yên Efrînê û ji gundiyan re piştrast kiribû ku erke li ser milê wî Kar li ser nehiştina binpêkirinan bike û serpireştiya vegera malbatan bike. Her wiha mal û milkên wan yên ku hatine dizîn careke din ji bo wan re vegerîne. Ev yek di demekê de tê ku bi sedan malbatên Kurd ji taxên Helebê û kampên Şehbayê vedigerin Efrînê û ya herî dawî jî roja Înê 30 malbat ji kampên Şehbayê derbasî Efrînê bibûn. Pêla vegerê ji beriya Cejna Qurbanê de dest pê kiriye ku di demekê de tê PYD û hin grûpên çekdar astangiyan çêdikin lê pêla vegera derbiderên Efrînê bo ser zêdên xwe berdewam dike.